Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Seydê Mihemed hindek pisyar me hebûn li dor babetê Filistînê û Qudsê, Beytul Meqdisê. Seyda pisyara yekê erê Qudsê, Beytul Meqdis, yanî çi giringiya xwe heye li ayînê pîrozê Îslamê de? Û her wesa pisyara duê Seyda ev fitna nuke çêbûy meselen navbeyna bisilmana û navbeyna meselen cihîya li Filistînê li Qudsê meselen li wa menteqa erê helwîstê bisilmanî yê şer'î dê çi bît di nav vê fitnê de? Ve barekallahu fîkum. Aleykum esselam ve rahmetullahi ve berekatuh birayê berêz û xweştivî Xwedê xêra te binivîsî tu rastî babetekê giring û berket ye. Ev rastî mesela Qudsê hindîka Quds e pîroz pîroziyeka bisilmana geleka pîroz e li nik bisilmana û çinkî taybetmendiyê xwe heyn. Êkem tişt Quds Qibilgeha bisilmana bû li destpêkê. Demê Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam hîcret kirî li Mekkehê bû Medînê, 16 yan 17 heyva Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam demê nivêje dikirin rît Qudsê dikir. Ev êk. Ya duyê Misra Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam demê Pêxember li Mekkehê aleyhîsselatu wesselam hate daxwazkirin bo esmana û li Mekkeyê hate Qudsê ê di wêrê re ser keft û çû esmana û çû nik Rebbil Alemîn. Her wekî Rebbil Alemîn di Quranê de dibêjîtin Subhanellezî esra bi ebdihî leylen minel mescidil heram ilel mescidil eqsellezî barekna hewleh. Ya siyê her nivêjek el Qudsê bête kirin el mizgefta Qudsê bi 250 nivêja ye Kabe têne bîtin û Medîne bo mizgefta Pêxemberî aleyhissalatu vesselam. Ya çarê qudsiyeta wê Pêxember dibêjîtin aleyhissalatu vesselam la tuşeddu rihal illa ila thalath mesacid. Naçî bît karê Seferê bête kirin îlla bû sê seferê şer'î teb'en ê çîtin bû cihekê pîroz cihekê şer'î naçe wî bête kirin îlla bû sê mizgefta nebîtin mizgefta Beytê Beytullah el Heram û mizgefta Pêxemberî aleyhissalatu vesselam û mizgefta Qudsê. Ev e geleka pîroz e û geleka giring e û mezin e li nik me Musulmana. Bo nisbet pisyara duyê birayê berêz divêtin Hemasê ev tiştenê nekiriba. Ev rastî ev fitneka mezin e, Musulman gelek hatine kuştin û Musulman gelekê têne kuştin û têne eziyetdan û kavilkarî û malwêran û malxirabkirin ev serê wan de hat. Û quweta wan tê de nebû divêtin ev e nekiriba Rebbil Alemîn di Quranê de dibêjîtin we'iddu lehum mastata'tum min quwetin min quwetin we min ribatil xeyli turhibune bihi aduwallahi we aduwekum erê kengî me ev quwete hebûye ew ku Rebbil Alemîn gotiye divêtin ev ê quwetê amade kin me ew quwet nebûye. Ya duyê Em gelek acizîn ku ev bi serê bisilmana têtin çunku birayê me ne bisilman in. Ev der derserî ye û ev kuştin e û ev derbederî ye û ev tênî ye û birse û tirse ev hemî bi rastî em gelek pê êdizîn bes me çi dest nayêtin. Pêxember dibêjîtin aleyhîsselatu weselam Methelul mu'minîne fî tewaddihim ve terahumihim ve teatufihim methelul cesed îze işteka minhu udvun tedaa lehu sairul cesedî Bîsseherî welhumma. Mesela mirovê bisilman, mesela mirovê îmandar wekî bo êk, wekî mesela êk leşî ye, êk kelexî ye. Demê ku tibleka mirovî biêşîtin, hemî cesedê mirovî, hemî leşê mirovî dikevîtin nerehetiyê de. Vêca çawa ku bisilmanek li erdekê bête eziyetdan, mirovê bisilman divêtin hemî pê aciz bibîtin û bikevîtin nerehetiyê de. Bi rastî eva vê gavê bûy. Gelek em pê nerehetîn bes me çi pê çi nabît ya li ser me em dua bo bikeyn û Rebbil Alemîn wan rizgar ketin û Rebbil Alemîn wan biparêzîtin û Rebbil Alemîn dujminê me û dujminê wa û dujminê Îslamê û dujminê Rebbil Alemîn li nav bibet ke cihî ne. Bi rastî dijminekê yanî zalim e, dijminekê bê mirwet e, dijminekê bê wijdan e. Em hêvî dikin Rebbil Alemîn bi ezemeta xwe Rebbil Alemîn. Wa li nav bibetin û Rebbil Alemîn wan nehêlîtin û Rebbil Alemîn misilmanan li hemî ciha parêzîtin. Ve sallallahu ala nebiyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.